Mîna her sal digel hatina meha Remezana pîroz, gorankarî ser bazarî de dihêtin û azoqe û kerestên serekiyên xwarinê girantir dibin. Wek dukandar dine diyarkirin ku her nûke giranî bi ser bazarî de hatiye û eger jî bo bazirganan vedigerînin. Wek birinc, wek tovça, midê miqdara heyvekê te heye bi çekê giramî. Yanî mimkin me kêloyê berîngî da bi hizar nûke bi 1500 a. Tovça me bi sêya dikerî me da bi sê û nîv a. Yanî bi sê du nîv a me bi sêya, bi sê kêm rub'eka bi sêya difirûn. Bes nûke yê girantir bî. Hende tiştê heye nêzîkî bi destê ticara de ne ji. Û wextê nêzîkî meha Remezanê bi hinek xwe bi derfetê dibînin. Tiştî giran li dikin. Xwedê hende tacir nîv bi nîv girantir dikin ser. Û hikmet ji niza çavdêriyê nake her yek bi keyfa xwe. Me birinc da 28 an û kep 35 an ma feqîr ji mecbîr e dikirit. Xwedê wekî li hendek pê çênabe di kîskê 20 hezar bikirit. Xulam hes dikin hikmet çavdêriya van tacira biket, tişt erzan bit, hereketê pitir hebit. Hawlatî ziyan vê ketiyên serekiyên her giraniyekê ne, çunke bikarber ew in. Ew jî dixwazin hikûmet rolê xwe bigirtin di çavdêrîkirina bazarî de û bazirgan jî harîkar bin gel wan de, çunke rewşa wan ya darayî ya xirab e û her giraniyeke kêm bite bargiraniyeke mezin ser milên wan. Yê hikûmetê piştîngî jî tacirî ye. Tacir zêde dike tiştî bo çî? Guneh e. Min ew ye. Guneh e. Wê guheyan feqîrî bitin, qeyran e, çi tişt nîne, ne şol e, ne emel, em amirî xwe dihê, em betalî etalî heta êvar e. Dê daxwaza me ew e bazirganê me tiştê ser bazarê erzan kin bo vê alemê. Çunkî tiştê wan gelek giran in, her sal girantir girantir yanî hemî sala giran e. Ji mafroza mesûlî îdariyê qeza ye, asayîş ye, midûrê şorte ye, ev van tiştê te teblîx bikin, mesele lijnekê deynin 10 roja berî Remezanê. Van tişta hemî tertîb bikin, binihêrin van tacira hemiya kom bikin, li gel biaxivin. Ev tacira bi xwe jî zanin miletê wan çawa ne. Bes wekî firsetekê bi xwe bi kar tînin her sal, yanî ne ev sal e tenê. Daxwaza serekî ya hewlatiyan ew bî ku hikûmet çavdêriya bazarî bikin. Me jî ji bo vê mebestê gelek bizav kirin ku lêdwana qaymeqamê qezaza xwe werbigrîn. Lê amade nebî li cihê xwe û bi riya telefonê bo me diyar kir ku dê wan kombûneka taybet ser vî babetî hebiten. Lê ew neşên fişarê bêxine ser bazarî, çunke bazariyê azad e. Lê a pêtivî li ser milên wan dê bicihînin. Rehat Omer, Kurdsat News, Zaxo.